Di roja 13 meha yazdan de sala 1960 de birêveberên dibistanan ji bo danheva alîkariyê ji bo şoreşa Cezayirê berê zarokên Amûdê dan sînema Şehrezad ji bo temaşekirina filmekî tirsînak ku mezin nikarin temaşe bikin û tevî ku sînema tenê cihê 250 kesî tê de hebû, nêzîkî 300 zarok di wê sînemê de hatin komkirin. Ji bilî nêzîkî 150 zarok bi qaçaxî derbas bûbûn wê sînema ku bi text û pûş û axa şermola hatibû duristkirin. Di wê êvara nexweş de ku dema rojavayê rojê bû, ew sînema li jiyekî ji zarokên Amûdê bû dûjeh û filmê ku madeya TNT ji kiristên duristkirina wê bû, di yek rojê de sê caran hat bikaranîn ku metirsiya şewatê tekez kirîbû. Lê birîveberê navçeya Amûdê dixwest peran bi her awayekî bide hev û metirsiya şewata sînemê paşguh kir. Û tevî ku agir dest pê kir di nav sînemê de, lê mamostên wan zarokan yên ku pêtiriya wan erebê Misrê bûn di dema Yekîtiya Misr û Sûriya bû, amade nebûn serbiriştiyê li zarokê ku hatin hajotin bo qedera xwe bikin û zarokan bi tenê rûbirûyî agir hiştin. Hejmareke şewitîn, hejmarek ji ava otomobîla ambulansê ya ku dereng bi hewara sînema şewitî ve hat, keliyan û hinek zarok xendiqîn û hejmareke din ji tirsa agir di pencerê re xwe havêtin di bîrê de werbûn û mirin. Piştî şewata sînema Amûdê, dema ku xelkê bajar çaverê bûn meytê xwe nas bikin, çend pirçeyên zarokan di nav xweliya sînemê de mabûn. Seriyek bû, ling bûn, dest bûn û ji ber ku otomobîl di wê wextî de zor nebûn, ew perçana li ser erebana Sofî Elî yê mêwfiroş kirin. Sofî Elî kalê hejar ji êşa dilê xwe bang dikir, Werin ba canê reş. Bihna biraştina goşt li asîmanê Amûdê belav bûbû û dengê hewarê ji her malekê dihat û berî roja sibeheke nû li ser Amûdiya derkeve, ji yek bi temametî ji zarokên Amûdê di xaka goristana Şermola de bin ax bûn û navê bajar ma Amûda Şewitî ya ku mîna dayikekê hîna zarokê xwe dilorîne. Wey delorî ez bi gorî. Çavê hûrî va çirisand li nav agir weke morî. Şêrîn Kîlo Ark. Sînema şewitî, zarok şewitîn, Amûdê careke din şewitî, lehiya hêsiran şewitî, ewr şewitîn, dil, kezeb, rê, evîn, dayik, zarok, lîstik, bîranîn şewitîn.